Careke din dem baş senatorekî Amerîkî hinek zanyariyên nû di derbarê rêgirtina Amerîka li operasyona Tirkiyê ya bejayî li dijî Rojavayê Kurdistanê belav kir. Hûn dizanin Tirkiye her demê tehdîd dike. Ew senatorê Amerîkî tiştên nû dibêje di derbarê wan tehdîdên Tirkiyê de. Endamê Komîteya Pêwendiyên Derve ya Encûmena Pîran ya Amerîka Chris Van Hollen ji malpera El Monitor ya Amerîkî re got, Biden, Joe Biden, Serokê Amerîka guvaş zext li Enqerê kiriye ku li operasyonekê li bakurê Sûriyê li navçeyên Rêveberiya Xweser nefikire û ti operasyonan çêneke. Divê Amerîka dibêje û Ewropa cezayên hevbeş li ser Tirkiyeyê bisepînin û dibêje ya herî baş ew e ku Tirkiye di warê aborî de were cezakirin. Senatorê Amerîkî got, Hîn jî li ser rewşa bakurê rojhilatê Sûriyê aloziyên cidî di navbera Tirkiye û Amerîka de hene û berdewam dikin. Her wiha diyar dike ku gef û tehdîdên Tirkiyê yên encamdana operasyona bejayî li bakurê rojhilatê Sûriyê û navçeyên Rêveberiya Xweser û cezakirina cezanekirina Rûsya dibêje hemû belge ne, îspat in ku Tirkiye ne hevpeymanekî dilsoz e ji bo Amerîka. Her wiha got eger Tirkiye rêgirtinên xwe Li hemberî endambûna, yanî eger Tirkiye li dijî endambûna Swêdê û Fînlanda di NATO de berdewam be, wê Kongres rê li ber firotina çekan ji bo Tirkiyê bigire û wê Tirkiyê ceza bike. Kongresmenê Amerîkî got, eger Tirkiye nehêle ku Swêd û Fînlanda bibin endamên NATO, wê Amerîka jî balafirên F. 16 nefiroşe Tirkiyê. Wezîrê Derve yê Tirkiyê û Sûriyê wê kengî hev bibînin? Wê li ku hev bibînin? Heta niha bêguman diyar nebûye. Yanî ne Tirkiye diyar kiriye ne jî Rûsya û ne jî Sûriyê. Piştî hevdîtina wan her du wezîran, yanî Wezîrê Derve yê Tirkiyê û Wezîrê Derve yê Sûriyê wê çi bibe? Wê serokên her du welatan Beşar el Esed û Recep Tayyîp Erdogan wê hev bibînin. Lê heta niha Sûriyê îşareta kesk nedaye Tirkiyê. Yanî Beşar el Esed serokê Sûriyê hinek merc, şert danîne pêşiya Tirkiyê ji bo hevdîtinan. Çi ne? Yek ji wan mercan ew e ku divê Tirkiye hemû hêzên xwe ji Sûriyê bikişîne û êdî piştgiriya grûpên çekdar neke. Tirkiye heta niha negotiye ez ê van daxwazên Sûriyê pêk bînim. Ev daxwaz bê guman li Tirkiyê gelekî giran tên. Lê guhertineke din çêbûye. Çi ye? Wê Îran jî beşdarî proseya başkirina pêwendiyên di navbera Şamê û Enqerê de bibe. Wezîrê Derve yê Rûsya Sergî Lavrov li Mosko got, Di derbarê vê mijarê de Şikrî Şêxanî Serokê Şepêla Sûrî ya Çaksaziyê ku beşeke ji Meclisa Sûriya Demokratîk û Rêveberiya Xweser ji Tora Medyayê ya Rûdawê re dibêje, Başkirina ya jî beşdarbûna Îranê ji bo razîkirina Tirkiyê ye. Bê guman Îran ji grûpa welatên Astana ye û hevbeşê Rûsya û Tirkiyê ye di vê babetê de û bi hêvî ye ku para xwe di Sûriyê de zêde bike. Loma me dît Îranê hest bi torebûn û xemgîniyê kir dema di destpêkê de ev ji vê proseyê dûr xistin. Loma Rûsya her zû ew razî kir û erêkirin li ser beşdarîkirina wê di danûstandinên asayîkirina rewşê di navbera Tirkiye û Sûriyê de hat kirin.